He, roşilata navîn. Eger mirov roşilata navîn ne weke koma welatan weke herêma çandeke qedîm bigire dest, ev yek dikare encamên manedar bide. Ma ne hêza nûnerî û orjînaliya çanda roşilat dike. Ya rastî zemînê wê ye. 4500 salan hêza hegemonîk a şaristaniya navendî. Xwediyê neolotîka 10,000 salî ye. Dîrokeke bi vî rengî her çi qasî bûbe hewcedarê şaristaniyê Ewropayê divê mirov nelbendê be ku hema biqede. Modernîteya Ewropayê di 200 salên dawî de giraniya xwe daye ser roşilata navîn. Ewropayê karî bû modernîteya xwe bi tevahiya dinyayê bide qebûl kirin. Di roja me ya îro de çawa ku bi awayekî gur û geş li tevahiya dinyayê pêk tê mirov bi heman rengî nikare bibêje li roşilata navîn bi temamî biserketiye. Ne ku hêzên xurt ên dewletan li hemberî Ewropayê hene zehmetiyê dikişîne. Eger hêzên bi vî rengî hebûna wê karê wê hêsan bûya. Ya li ber xwe de û têk naçe rêwresma çandeyê ku dîtina wê zehmete. Kesên xwenûnerên hemdem ên herêmê dihesibînin bixwazin jî weke çandên din yên ku li deverên cuda yên dinyayê xwe teslîmî çanda Ewropayê dikin, ev çand wê xwe teslîm neke, ji ber ku teslîmbûnê red dike. Ev redkirin ji hêza temsîlê wê de tir, ji hêza rêw resman tê. Lê ev rêw resim ne weke îslama radîkal ne jî weke sosyalîzma pêkhatî xwedî îfade ne. Her wiha kapîtalîzm, dewleta netewê û endüstriyalîzma modernîteyê di wê qabiliyetê de nînin bi rêw resmê re pev bikelin û biyek bin. Ya di qewime rewşeke tîpîk a kaotîk e. Di dîrokê de cara pêşî senteza roşilat rojava bi Skenderê mezin pêk hat. Mirov dikare bibêje vê yekê bi awayekî serketî rêwresma 500 salî temsîl kir. Rêwresma helenîstîk weke çandeke serketî bandor li tevahiya şaristaniyên piştî xwe kir. Şûn û şopên mezin di nava çanda Musewî, Xrîstiyan, İslam û Hindê de heşt. Zanî bû bibe hevîrê bingeh ê modernîteya rojava. Dema jêre seferên xaçperestan tê gotin salên 1100-1400 rojava weke Ewropa qiraltî û prensî weke hêzên serdemê yên gav ber bi mezinbûnê ve avêtin û giraniya xwedan ser roşilata navîn net hat payîn ku heman serketinê bi dest bixin. Ji ber ku weke çanda maddî û manewî cîhana pişta xwedabûnê de her warî de ji roşilata navîn paşvetir bû. Lê ji vê çandê ya ji wan re hewce dikir karî bûn bigirtana. Ev jî bi awayekî serketî kirin û şaristaniya xwe bi vê çanda rûniştî stran û mezin kirin. Êrîşa 200 salên dawî ya Napolyon dest pê kirî, Brîtanyayê pêş de bir û dewletên yekbûyên Amerîkayê dewam dike hê jî dom dike. Nexasim di roja me ya îro de ji Afganistanê heta bi Fasê, ji Qafqasan heta bi nava Efrîkayê li gelek herêman weke şerên sar û germ dewam dike. Ya di qewime rewşa herî qes a sîstemê ye. Ya rastî xeleka herî qes a modernîteya rojava, roşilata navîn a ji rêwresmê ye. Di 200 salên dawî de hewdan sêlingên distanê bidin rûniştandin, lê ji kûrkirina qawosê pê ve bi roleke din ranebûn. Hevkarên modernîteyê yên bi İslamê cîlakirî, çi yên radîkal çi jî yên nerm, di rewşa kaotîk de bûn serê biskê. Ne weke İslam, ne jî bi awayekî din kapasiteya wan a bibin sîstem nîne. Tevî ku li herêmê ji anarşî û kaosê wê de tir rewşek heye, mirov nikare behsa gavavetinên serketî bike. Ya mirov dikare behsa wê bike û bibêje ew e, rewşa kaotîk her dikele. Her kel di wê rewşê de ye ku xusûsên nû pêk bîne û tevlî xwe bike. Di encama vê kelê de îhtimalek heye derkeve holê, ew jî dibe ku sentezeke roşilat rojava be. Ne roşilat dikare cinsekî şaristaniyên xwe yên kevin jinû ve zindî bike, ne jî rojava bi awayekî yekalî dikare modernîteya xwe enjekte bike. Xweseriya senteza pêk bê, wê qabiliyeta bersivdana pirsgirêkên civakî ya tevgerên rêxistinî û avahiyên zanistî diyar bike. Aliyên mijarê di gavavêtinê de wê hevdû înkar nekin. Ev yek ihtimaleke qelse. Têra xwe eşkere bûye û derketiye holê ku gavavêtineke nû wê bi zanista oryantalizma rojava pêk neyê. Zanista xwezeya civakî ya roşilat bi tenê li benda pêşengên xwe ye. Gavavêtina tê xwestin bi hilberîna vê zanistê bi rêxistinkirin, bi tevgerkirin û civakbûna wî dikare pêk bê. Beşa ji niha û pê ve wê ihtimala vê çareserî û gavavêtinê bigire dest û guftûgo bike.